Xwezî babê min evroke yê sax ba û bi çavê xwe ev azadiya em tê de dijîn ku berhemê xwîna wan e, çavê xwe dîtiba bi taybetî. Ev şehîdbûne pîroz bît, ez bîriya te dikim. Zalamek bû tirs def nebû. Zalamek bû desthel. Şeyh Şaban Amrisiyekî lêhatî bû, zîrek bû, emeliyatî zorî dikir. Netirsî def nebû, tiştê hez kiribû jî dest ve tot. Qahremanekî Şoreşa Eylûlê bû û ya Gulanê bû. Em şoreşey Gulan لە دوای نسکۆی 75 خەلکانی وەکو شەعبان بەرپایان کردەوە. من ئەڵێم سەرکردایەکی ملی بوو. جەنابê Serokî û serkirdayetiyê navê Şehîd Şe'banî kiribû Heloyî Badînan. Sala 44ê Şe'ban Xwedê êjdak da li gundê Bêdeyê. Şe'ban mamayendî me gulê bû ji bina malekê ye perwerin, camêr bûn, baş bûn, xêrxwaz bûn, gelek baş bûn. Ceheylekê zîrek bû, yê hişyar bû, yê nav û deng bû li Bêdeyê jî. Her ceheylîniya xwe de, gencatiya xwe de Şe'ban yê jêhatî bû û yê bi cesûr bû û li nav hevala jî de yê mehbûb bû. Bawer bike wextê Şe'ban li mal çi cara şeş heft hevala û deh hevala kêmtir li dev nebû. Gencekê berketî bû, cihêlekê ê pêşkêş bû. Nav tengzdirav bû, maşallah nav milêtî fehm bûn. Başiya wî û bi zîrekiya wî û bi çelingiya wî alemekê niyasî û bi hevalî mirovanî alemekê niyasî başî. 13 xelkê gundê Bêdê pêk ve çûn do bibin pêşmerge biçin nav rêzê şoreşê. Wextê çûn û peywendî bi meqeratê pêşmergeyê kirî 12 ji wana zivrîn Şe'ban tenê ma nezivrî. Şeyh Şe'ban mala xwe de birayê mezin bû. Ew li sala 1963 li Şoreşa Eylûlê li Çiyayê Metîna dibîte pêşmerge. Ji ber zîrekî û desthilatî û qahramaniya wî her zî rolê wî di nav hevalên wî de diyar bît û ji ber hindê jî pileya serpel fermandê fesîlê werdigirît. Sala 63 li Metînî em kanîbotkê bûn. Piştî şerê Metînî ew ku hatîn hikûmet hatî û menteqa berwariya girtî û cayê me jê standî ve û em serê Bamernê bûn, kanîbotkê bûn, ew serê Bêşîlê bûn, wêrê cemaeteka gel bû, ew jî li wêrê bûn. Bi hukmê ew wacibê hem bû, hemû em hemû nenasîn. Çunke serdanê hemû hêzekan dikir yê menteqe. Ka Şe'ban ew wexte gencekî zor genc û lêkatî herekî bû yani zor zor tuz bû. Pêwendî pêwendiya wî azatî. Şaban zor genç bû, mesuliyetê eskerî wergirt. İnsanekî bizêw bû, insanekî aza bû û insanekî xakîş bû. Bi hukmê wê wekû kura felahek xelkî menteqeyê bêduh her tebîetî wa bû û insanekî xoşewîst bû. Li dev Eshed Xoşebî meqerê wan Qumiriyê bû. Ew çûn Qumiriyê bû pêşmerge û nezivrî. Sala 63 wextê şerê Metîn ve dest pê kirî. Şe'ban hingê gel Îsê çû. Îsê jî gotê Şe'ban tu yê biçîkî nehê cepê gotî bi xwedê ez ê her hêm. Ez ê qorî gotişê te were kim. Muhîm Şe'ban gel Îsê ma Îsê navê wî kir zîxo. Êdî li sala 1974ê dema bû cara duwê şer dest pê diket, Şe'ban hem dibîte fermandê Siriyê û hem jî dibîte fermandê hêza destweşîn ya ser bi hêza Amêdiyê ve. Vî demî de ew li nav bajêrê Duhokê bi dehan dirbên kujek li dijminî det û tirseka mezin têxte dilê dijminî. Şe'ban tu wextî de wekî hêza destweşîn hat niyasîn û ew pele wergirt li meqerê wan geliyê Bêserê bû. Berpirsê hêzeka destweşîn bû gelek cara hêla nabeyna pêşmergeyê û dijminî birî şevê çû nav Duhokê li gelek cihal hêzê dijminî li Carşal, li bingehêt îstixbaratê emnê yê Be'siyal nav Duhokê da rewşa Be'siyal. Xist bû û rewşeke geleka bertengaf. Hur bûn ya çi edê bi şê biçît emeliyatê lê biket bihêt biçît ew bi keyfa xwe bûn ne digel çi cemaeta bi çi eda vedgirêdayî nebûn bes Eshedî wan vedgirêdayî bûn Selîmê Eshedî vedgirêdayî bûn gotê quwet zarî be inda quwetê te wisa hebûn sala 74ê di sê emeliyatê di bajêrî de kîn Dihûkê kirîn. Li roja êkî deh 1974ê Şehîd Şe'ban bîte cêgirê fermandê betalyonê û betalyona wan dihête veguhastin bo devera Balakatî û heta şikestina şoreşê li Adara 1975ê ew li gel hevalên xwe li wî bereyî berdewamiyê didene kar û çalakiyên pêşmergatiyê. Şerê dûşkê diket gel lîwa Dihûkê. Dûşkek hebû 12 û nîv, dana bû serê wê milê û li wêrê dûşkê tovêt lîwa Dihûkê. Hîngê nizanim an saroxa debabê bû an topek bû xwe li ber difina dûşkê dabû. Dûşik bi wê axa kirî ber sînga xwe hemî ve ser Şeban de qulipandibû. Şeban mabû di bin axê û ve bi dûşkê ve. Cemaet hemî bezînê gotî şehîd bûy. Çûn gotî wextê me dûş ser rakirî û me ax ser rakirî got seh kir me got me kir kenî. Got çil min nehate. Li demê şikestina şoreşê ew awareyî Îranê dibît û piştî demekî di nav Bakurê Kurdistanê re xwe digehînte mala xwe li gundê Bêdihê û mal û zarokên xwe jî dibete Îranê û êdî ew li awareyiyê dijîn. Ez hebûm digel her du xwişkêt min, belê Dilşad Xwedê yê li bajarê Nexedel, Rojhelata Kurdistanê de ye. لە نسکۆی 75 لە ئاوارەگی لە نەغەدە من وا بوونە دراوسێ یەکتر. ئانی ماڵمان نزیک یەکتر بوو، هاتوچۆی یەکترمان دەکرد. دلشاد وابزانم ئەوسا منداڵ بوو یان یا زۆر منداڵ بوو یان نەببوو بە بیرم نایێ، بەس ئیدریسی هەبوو، کچی هەبوو، هاتوچۆی یەکترمان دەکرد. لەگەل گوڵستانی خێزانی زۆر دانوستاندنمان هەبوو و ئیستاش خوشکێکی بەڕێزە. ئەم یەکەمین جار لە گوندێ خومەین ئاکنجی بووین. پاشێ ئەم هاتینە گوندێکی گوتنێ گوندێ ئیبراهیم ئاباد ئەو تقریبا نزیکێ باجەر قۆم بوو. پاشان ئەم شوێر هاتینە ڤەگوهاستن بۆ ئەراک. من دەست بخواندنا خۆ کرد وێرێ و باش وەکی ڤێ گاڤێ بیرا من تێت بابێ من دەست هاوێت کو کارێکی بۆ خۆ ببینیت داکۆ ژیانا ماڵا مە ڕێڤە ببەت. ئەو بۆ کارێ دارڤانیێ هەلبژارد. پاشان بۆ فترەکێ هاتە ڤەگوهاستن بۆ مەعمەلەکا کارگەهەکا ئەلمنیۆمێ. فترەکێ لوێرێ ژی ما پاشێ هاتە ڤەگوهاستن وەکۆ زێڕەڤانێک یێ دارستانێ. دو جارە پشینگێ هاتی وەکو قەچاغیە هاتی. بۆ هەموو دۆستانی میللەتی کورد، بگرە بۆ دوژمنانی میللەتی کوردیش. Li dumahiya sala 1979 ew bi serpereştiya hêzeka pêşmergeyî xwe digihînine devera Behdînan Komoteyî. لە دوای نسکۆ کە ئێمە تازە دەست بە شۆڕشمان کرد جارێکی تر و ئەو ما لە نەغەدە و من چۆمەوە ئەمریکا و گەڕامەوە سۆلاغی شەعبانم 20 پەیدام کردەوە. وەختی قەراریان دا دەست بە شۆرش کەنەوە، شۆرشە گوڵانێ، ئەو یەکی بی لە وا پێشمەرگە هەرە ئازا و زیرەک و یە ئامادە یەعنی. ساڵ 79 پشتی مؤتەمەرێ نەهێل ڕۆژانە کری ئەم ئەمێت کوم بوون ئەمێت ئینان ئەوێت داخواز کری کو ئەم دەچین کوردستانێ شەعبان غەفار بوو سەید ساڵح بوو هەجەر سندی بوو محەمەد خالد بوسەلی ئەو بوون ئەو ژە هەموو هات بوون ئیرانێش بە مؤتەمەری گەلە جومعەتەکا بووش بوون. دوای مو کونگرەی نۆیەمی پارتیمان مەفارزەکانی پێشمەرگەمان ناردەوە ناوە جارێکی تر هاتبوونە بۆ کونگرە و بیرمان لەوە کرد چۆن تەعزیزی قوواتی خۆمان بکەین لە داخل لەو خەلکانە و کەوادرەکانەی ئێمە کە مابوون لە ناو ئیراندا. ئەوسا ئیختیار کەوتە سەر بە رەحمەت بێ سەید ساڵح و شەهید شەعبان و خەلکی تریش. بەڵام ئەمە دوو ئەتوانم بڵێم قائیدی بەرجەستە و بەرنیاسی لەبەر چاومان بوون. هەردووکمان ئامادە کردن و ناردمانەوە بۆ بەهدینان. هەیڤا 11 ئەم هاتین هاتینە کوردستانێ هەیڤا 12 هاتن ئەو هاتن کومۆتەی ئەم چوم هەیڤا 12 چوم وەختی گەهشتین ئەز دو ڕۆژە ما ئەز چوم گەهشتیمێ کومۆتەی و ئەز مەمەدگەلدا. ئەمێش کومۆتەی هاتی هەمێ ئەمێتمان مەنتەقە بەرواریا چومە ئابەتی فەوجا تڕوانشێ. ئەم شۆڕەشەی گوڵان لە دوای نسکۆی 75 خەلکانی وەکو شەعبان بەرپایان کردەوە بە پلاندانانی سەرکردایەتی پارتی. بە سەرۆکایەتی سەرۆک مەسعود بارزانی و و ئیدریسی جانەمەرگ و هەڤاڵانی سەرکردایەتی کاتی و دوای ئەوە کە موتەمەری نوو بەست ئەم خەباتە بەم شێوەیە بەردەوام بوو. شەعبان غەفار پێشمەرگەکی ئازا بوو یەعنی جورئەتی شۆڕشگێڕانەی هەبوو من لە بیرمە ساڵانی هەڵساندنی شۆڕشی گوڵان ئەو وەختە عەمەلیاتی پێشمەرگە هەبوو بەڵام عەمەلیاتی بچووک بوو ئیسبات وجود بوو یان تەزاهورەکی سەربازی بیت یان جەولاتی سەربازی بیت لە ناو دێیەکان ئەوانە چوون نەخێر دەبێ ئێمە هەندێک بنگەی دوژمن بگرین. ئێمە لەو قۆناغە دەبێت دەرباز بین، ئەو جورئەتەمان هەبیت، هەندێک ڕەبایان بگرین، هەندێک بنگاین بین، دەستکەوتمان هەبیت، ئەزانە؟ یەعنی لەو قەناعەتە بوو، ئەویش نەتیجەی باوەر بەخۆکردن بوو بەراستی. Her bi gehiştina Şehîd Şe'banî cûr û astê çalakiyên leşkerî li devera Behdînan û bi taybetî jî li devera Amêdiyê, ji lêdana xal û bingehên dijminî tête guhartin bo girtin û kontrolkirina bingehên dijminî yên leşkerî li deverê. Vê çendê jî morala pêşmergeyî û xelkê Kurdistanê gelek bilind kir û tirseka mezin jî êxiste dilê dijminî. Ev pêşmergeyek di zemana bi sed ca şovan ev Piştî kongereyê hat bo menteqeyê. Wextê têz jî hevalê wî behs ken ji Îranê birreka teqemeniya û çekekê giran û yanî çekekê baş. Menteqa Bakur re tînin, Kurdistana Bakur. Wî wextî de hevalê wî heke dibêjin, dibêjin heger Şeban neba hingê çi kes neşiyan wî îtadî, wî sîlehî vê menteqê re derbas kirin. Heta seyarê tirka hîna bû. Heta tîna gotî Sara Xelê. Sara Xelê şinî bi dewa re dineqil kiriye tînay Komatey. Û piştî hingê yê hatî menteqê û yê hatî deverê û yê bûyî mesûlê berpirsê Rêkxirawa Şehîd Mela Enwer Mayî. Rêkxirawa Şehîd Enwer Mayî çalaktirîn rêkxiraw bû li ser wî demî. Her çende rêkxirawên dî jî gelek çalak bûn, bes çalakiyê wan yanî gelek bûn. Her li bihara sala 1980 hêza pêşmergeyî bi serperiştiya Şehîd Şe'banî ji girtina bingehên dijmin yê Siwarka Welê dest pê kir û paşî girtina bingehê stratîciyê Serê Hemê, lêdana baregayê fewca leşkeriya Şikeftê li devera Çemankê û girtina bingehekê dijminî ji çekkirina çekdarên hikûmeta Iraqê li du gundên devera Etrîşê, girtina baregayê Siriya leşkeriya Bêbozê li Etrîşê. Şerê mezin ê Kela Şêxo. Ev çalakiye hemû di sala 1980 de bi serperiştiya Şehîd Şe'banî hatine encamdan. Şehîd Şe'ban li destpêka sala heştê û dîmahîka heftê û nehê têt bo devera Behdînan. Yekemîn çalakiya encam diden girtina Rebiya Siwarka Welê bû ku dikevit navbeyna gundê Kêste û Komatey û ew êkemîn rebiye bû li Şorişa Gulanê têt girtin. Em ta 20 seh pêşmergê gel de bûn. Du roja sêyot berî lêdana Rebî'ê ew Seyid Saleh û Fuad Mîra em ê çûn elxamê te rakirîn Şe'banî. Elxamê te rakirîn ji rexê rojhelatî ve ji Rebî'ê û em ê zivirîne ve du roja sê em ê man Karê xwe yê kirî em ê rabin pêncî hefteyî me hebû, heştê duweyî me hebû, du arpîç me hebûn. Em ê çûn çûn bû lêdana Rebî'ê. Me li Rebî'ê da. Elhemdulillah Rebî'e me stand. Dîsan sala 1981 girtina bingehê leşkerê dijminî yê Kaniya Tal nêzîk Kanî Masê, hêrişa ser bingehê dijminî li çiyayê Gab Nêrkê ku Şehîd Şe'ban di wî şerî de bi giranî birîndar dibît. Şaban yek du car birîndar bû, birîndarî xeter bû. Şeyh Şaban Xefar li dastana Gapnêrkî birîndar bû. Ez çûm Ebdula bi tenê bir, min gotê Ebdula goto min gotê were Şabanê birîndar bû yê xetar e û derman divê. Ebdulayê çûy derman çi rêka heye? Ku çi tanzîmata bû ku bi çi rêke? Derman îna bû kiribûn nav mekîna seyarê de. Bîre tu gelê hişkî de me cihê wê çêkirî heşt neh deh roje ka bêr mayne lêrê. Teyarê tatîn menteqê Elasan lê digerin. Piştî teyare çûn bi hêvî ku em nedîtîn. Me ye rakirî me yê biriye geliyê navbeyna geliyê Bazê û geliyê Dêra Qamanezar. Yanî eger tu îşaret wî seh keyê dibêjî wekî moxilkekê ye. Moxilk ka çawa haşaya kun kun e wesa îşaret wî hemî cihê saçma bûn. Bo mawê nêzîkî heyvekê heyv û nîva pêşmerge wî di çiyayê Metîna re vedişêrin û li wêrê bi dizî ve derman dikin. Heta piçekê baş dibît û dibin rojhelat Îranê çareser dikin. Bîra min e doxtorî 12 saet dabûnê. Gotê eger ev di mawê 12 saetê dî çi bi serî nehêt êdî xilas dê ew metirsî ser rabît. Ew bû spas bo Xwedê ji metirsiyê rizgar bû. Li bidayeta sala teqrîben di mayka 81ê ke ez hatîm bi me pêşmerge. Ez hatî me lijnê Şehîd Wasfî harîkariyê kirî ku ez mudete digel Minazama Enwer mayî. Ema Şaban bi xwe yê mewcûd nebû. Şaban birîndar bibû û çûbû Îranê îlacê. Li bidayeta sala 82yê teqrîben Şaban hate ve careka dî. Em ê çûne deve û me çûne destê wî û keyfa me gelek hat û heta Şabanî gote Hemdî Begê ev kura cihêle çi diket gel hewe. Got ev jî pêşmerge ye. Şaban yekek li berçav bû ke Aîdekî pêşmergeyî çalak e û zîrek e û hikûmet înay te îşte îştî wekû alay lew lew mentiqa. Li ber ewe daimen wekû hedef armanc eyane girt yek yan tesfiye bikin bi wasiteyê çend kirêgîrawek yan îla axirîhî em uslûbeyan bekar neyîna yan uslûbê îtîsal pêkirdin nardinî name bû teşkîk le le îxlasê. Vêrê nêzîkî gundê Kelaşxo ye. Heyva 11 sala 1980yê Şeyh Şeban Xefar li gel mefreza wî nêzîkî vêrê gundê Kanî Balavê bûn, hindek rebiyet berday li wêrê bûn, mîn jê tînan der. Teksiyek hat gotê ev e eskerê Iraqê hat. Ew gihiştin va kevira vê sirtê û pênc îvayê tijî esker gihiştin vêrê. Şerî dest pê kir, ewan ji wêrê lê da û pêşmerge jor de hatin. Rastî berî şer li gel mefreza Şehîd Şebanî dest pê kir, Şehîd Tahir Zêwey gel çar pênc pêşmergeya ka li vêrê bûn, ew rî bi rî bûn li gel eskerî. Şehîd Tahir Zêwey û sê çareke dî hevalê wî birîndar bûn. Îvayê eskerî li vê vê deverê bûn. Şer gelek dijwar bû. Bar dikim dewrûberê 70 heta 75 eskera du efser jî nav dabûn vêrê hatin kuştinê. Şer heta dinya tarî jî bû berdewam bû. Du pêşmerge şehîd bûn êk Musa Elkîşkî bû êk jî Remezan Şeban Bamernî û Şehîd Tahir Zêwey û Mihemed Ubeyd û mecmueka diya pêşmerga jî birîndar bûn. Şereke geleke mezin bû yanî piştî çar pênc roja jî leşkerê Iraqê tanker tankerê avêt înavêrê û bi gînîka ev cadet şîşt ji xwînê. Yanî zor cara çêbûwa meselan firsetek bû hatîte pêş ke emeliyatek biket, kemînek da binêt bû ritlekî seyare yan yê ew nêzîkî gundek belam Zererî le lem dê het lem dê heke gewretir bûwe le ew destkewtî biçûkî ew ew bin dest bê li ber ew tiştê wan neyekir. Yanî ew ew umqî dilsozî bo miletê xwe hebû. Li sala 1982 ê hêrişa ser bingehên leşkeriyên dijminî li gorê mizgefta li serê Garey û girtina sê bingehên dijminî. Girtina bingehê dijminiyê Şêx Seynî li serê Amêdiyê. Lêdana hêzên dijminî di nav bajêrê Amêdiyê de û kuştina gelek piledaran. Hêrişa ser hêzên dijminî li Bêgova û Çeqela û serê Hemê û Bocara Duwê. girtina bingehê dijminiyê serê Hemê bû. Helbet Şehîd Şeban ne tenê ev çalakî encam dayne yên ku me li vêrê behs kirîn. Belkî ev çende nimûneyek bûn ji lîsta dirêj a qehremaniyên wî. Êdî li sala 81ê Rebiya Kaniya Tal hindaf mayê û Kanî Masê digirin ku Şehîd Umer li wêre şehîd dibît. Ew jî her serperiştiya Şehîd Şeban Xefarî bû. Piştî hîngê hel li havîna Rebiya Tirwanişê girt. Bavê min dema dihat digote min ew emeliyatên em dikin, ew dastanên em tomar dikin bo min tescîl dikin bi rêka îzgeyê. Me hingê guhê xwe da îzgeyê. Her çende îzgey hindek cara hikmeta teşwîşek tavête ser. Ji ber hindê jî me gelek cara guhdariya wan dastana dikirin. Yanî wextê digotin rêxirawa şehîd Enwer Mayî me dizanî ev e rêxirawa şehîd Şaban Xefarî ye. Çûne Şikefta Bilimbasa, hevserperestiya Şabanî, Rebîa Şaban çûyê çûyê li gel cemaetê Xalid Şilî. Ew Rebîa jî hate standinê. Hemdî Begê wan şehîdek lê da. Hemdî Beg bû û Ebû Şivan bû û Hecî Feqey bû şehîdek lê da. Me ew jî stand û li fewcê jî da fewc jî bê stor vekir roja paştir ew menteqe hemî hikmetê berda û çûl kir. Cewleyekê li gel berpirsê leqê Doktor Cergîsî û Seyid Salihî wan çûn bo devera Şêxan. Li devera Şêxan jî rebiyek li devera Şikeft û Bilimbasa girt. Hevaleke wan li wêrê şehîd bû Şukrî Şêlazî û fewcek jî li wêrê bû. Wextê li wê fewcê dayîn û li wan rebiya dayîn û rebiye girtî, hikûmeta Iraqê ew devere berda bi êkcarî çol kir û hêzê xwe birin. Her çende sinûrê çalakiyên Şehîd Şe'banî ser devera Amêdiyê bû, lê ji bo çalakiyên leşkerî û lêdana dijminî wî çi sinûr nebûn û li hemî deverên Behdînan çalakî encam didan. Taybet jî li sinûrê deverên Amêdiyê, Şêxan û Akrê. Her emeliyekî çû boyê serkewtî bû da. Yani min nem dît Şaban emeliyata kir bî roxa bî yan emeliyat kir bî neytanî bî. Bi dîqet hizî dekir detanim bikem ya netanim. İnsan zor ca istidlal dekir ev rebîe ya asan e, ev rebîe zehmet e. Ev dê telefat didim, ev ê telefat nadim. Ew fikir hemit kirin. Yani zîrey bî, gelekî zîrey bî. Yani bû be sehmek, be tirsek li nav dijmin. Yani ew şûnê îstixbaratî Iraq zanîban ke quwetî Şe'ban Xefar lem navçeye ew şewe xewiyan pê nekewt. Çon çekdarêt hikûmeta Iraqê li gundê Nisûr Rebet kaş çek kirin. Her bi serperiştiya Şehîd Şe'banî paşî çon baregayê Siriyekê li pişta Etrûşê li Bêboziyê ew Siriye jî girtin û dijmin hat wan piştî çend rojeka li Kaniya Baska şereke mezin çêbû tu şerî jî da ez bar dikim pêşmergeyek birîndar bû Weysî Binavî birîndar bû. Azayetî ewe bû çend çenkayekî hebû çend çendikê me pê alin pirî rimaneyê kir. Ez çû li bin rebîeke wekû ewe fireyê ez hatim. Zanê bi her du dest li nav rebîeke heta ez çû ey girt. Sala 82yê zivistan bû heyva 12 bû. Hêzê Lijna Amêdiyê biryar dan bên rebiyek hebû li vêrê serê hemê rebiyek baregayê Siriyê bû. Gelek esker û ew tê de bûn. Çalakî jî bi serperiştiya Şehîd Şeban Xefar bû. Ez çend mang heyvek bû ez bûm pêşmerge. Rebiye cihekê gelekê asê bû nav kevra da bû. Bîram te saet çarî êvarê em çûbûn ji rexê gundê Hirorê ve ji rexê Bakor ve serketîn û hêrişê dest pê kir. Eger Şehîd Şeban Xefar neba ew rebiye netat girtin ji ber ku arbîca tesîr lê nekir bes Şehîd Şebanî Narincok kom kirin û got hevalê xwe hemiya narincoka bidin min û ew sê çar pêşmergeyek çûn ber dîwarê Rebiyê û bi narincoka narincok havetin tê de û xwe havetin ti Rebiyê de û em jî dîfan de çûyn. Rebiye hat standinê û wextekê gelekê kurt da. Şehîd Şeban di hemû aliyên leşkerî de gelekê şareza bû. Berî her tiştekî ew qaremanek bû ku tirs di ferhenga wî de nebû. Dîsan di hilbijartina armancê û plandananê û bi cih înanê de, her wisa parastina giyanê pêşmergeyên xwe ew fermandekê bê wê nebû. Aza bû, meşhûr bû bi girtinê rebaye. Yanî ew rebayê, ew çû ê cayê quwet xasa bû, yê ceyş bû, yê ceyşî şe'bî bû, mustehîl bû. Rizgar bin li destê. Yê çûn emeliyata hindavî Sersinkê. Seyda Babekir Zêbarî û Şiyar Zêbarî ew jî digel hatibûna manteqê ev emeliyata muşterek çûn ew Rebî'ê Sersinkê standin. Li berêgarê sê Rebî'ê hikûmet lewê bû, wîsman biçîn ew Rebîyane lewê dagîr kê. Li gundekî derkewtîn ew li gundekî tir dihate xwarê. Gotim ha Şaban çi dike? Got wela deşme menteqeyê Amêdî. Gotim were biçîne serê gare biçîn pêkê we biçîn. Gotê gule arpîşî min gotim ême şeş man heye beş man deke deşîne wê derdeyîn bo çend carek tir înşallah. Got wela zor baş e. Min hez dikim eger qebûl bike min dê. Şûne wê wela xwe perse da lewê her sê rebî eman girtin. Dewrekî zor baş hebû. Yanî piyawane bû heqîqet yanî zor aza bû. Êdî piştî van hemî çalakiyên leşkerî, zîrekî û qaramaniya Şehîd Şe'banî wek fermandeyekê leşkeriyê bi nav û deng di nav hemî devera Behdînan de belav bû. Pêşmergeyî û xelkê deverê bi çavê rêz û viyaneka mezin temaşeyî wî dikir. Her gundekî hez dikir Şe'ban û pêşmergeyên li gel bibine mêvanên wan û ew xizmeta Şehîd Şe'banî bikin. Her ji ber van sîfetan jî bû ku Şehîd Şe'ban Xefar bi Elhûyê Behdînan dihate niyasîn. Em gele hevaletey bûn û gele gelek heşmet kir zêdeyê hedî bi Xwedê me baweriya westa bi Xwedê ew baweriya wî bi me heye bi birayê xwe nebû pismamê xwe nebû hebe ew Elî şahid e. Zor xoşewîst bû. Ne bes li ew pêşmerganey li gelî li Lujney Navçeyê Amêdî, nexir, li gel ew pêşmerganey serteserî leqî yêk teqrîben, li Zaxo bigire heta Eqra û Şêxan teqrîben sum'etekî yê yê xoşewîstî hebû li nav xelk û li nav pêşmerge. Rastî em çi bêjin bû Şabanî kêm e. Şaban zalamek bû yê jêhatî. Zalamek bû mirov sebeta wî têr nedibû. Nav mesûla de mesûl bû, nav axa de axa bû. Wallahî gel pêşmerga jî wek pêşmergekî xwe hisêb dikir. وای لە خۆی کردبوو تەنانە خەلکی لادێیەکانیش کە ئەچوون جاران تەوزیع بوو بەسەر لادێدا خوا خوایان بۆ ئەو ماڵە خۆشحاڵ بوو کە شەعبان و ڕەفیقەکانی بچن بۆ ئەوێ بۆی قسەی خۆشیان بۆ بکاتەوە بۆی سوحبەتی خۆشیان بۆ بکات و و شەوبێری خۆشیان بۆ بکاتەوە تا بەیانی بەری بەیانی گوندەکەیان بەجێ دەهێشت. ئەوانە زۆر کەم دروستە بن لە مێژوو لە شۆڕش نمونەی زۆر کەمیان هەیە بەڵام شەعبان غەفار یەکێک لەو سەرکردانە بوو. شەعبان خودای جێ ڕازی بیتن دایمەن دایمە گەل خەلکی خۆ بوو بوو باشی زەرەێ نەبینن. کەسێکێ گەلە گەلەکێ دلۆڤان بوو لگەل پێشمەرگێت خۆ و کەسێک بوو کادرێکێ لەشکەریە وەسا بوو کو وەختێ چالاکیەک کربا پێشمەرگە خۆ گەلەش جهێ چالاکیە دویر ئێخست برد جهەکێ ئارام دا تۆشی تۆل ڤەدانا دژمنی نەبیت. معلومات های گوت فلان چایخانه قمارت کن مەسەلەی جڤاکی و یەت ئینسانەتی ئەز و هەڤالێکی گەش و چوینە چایخانێ بار بکە گازی کرن نسیحە لێ کرن ئەولی ئەوی شولی نەکەن شولەکێ نەیە درستە ئەвە نەد مەسلحەتە هادایە هوین سپێ حتا وی چن چن عاملیەتیان بینن قمارێ بدەن چێنە بیتن وی شولی بکەن قماژی من ئەکرد و هەنێکی قماژی بێ دەگرن گوتی جارە گوتی ئەس هەب حەسم هینێ وی شولی بکەن لە هەوا گرم دەبە پەیڤۆژی ئەس ناوبانی کەمە سجنەوە. هەموو بەحسی باشی کەن هەموو ئیفتیخاری پێ بکەن. یعنی هەرچی دیتە هەڤاڵین یەکێ هەڤاڵین گەلەکە قوت بیت گەل کۆمەڵاتیەوە بۆ شوونەوە هەڤاڵینیەوە گەلە قوت بی. ئەم چوونە بەرێ گۆرێ وەختە چوونە بەرێ گۆرێ گوت دێ چن کەمینەگە دەینن ئەم لێر شعبانی تۆتین کەمینە دە 15 پێشمەرگە ئەمە کەمینە دانیل هەمزیکێ وەختە کەمینە مەل هەمزیکێ دەینۆدی لورێک هەدە دەستێ مە ئەرزاقێ حکمەتی تێدا بوو شعبانی بریادا نوبین قەدشێ و ئۆمیدێ بریادا ئەوی ئەرزاقی ئەم دێ بین ئێستا خەلکێ مەیە نۆ شۆڕشی تەوزیعکەین چونکی ئەم هەر ئێستا گوهێتۆن ئەم خۆن و ئەرزاقی وەند خون ڕزقی عەیۆلێ وەن ئەم دێڤی بین دەینەوە. Miroveke gelekê zîrek bû tektîka eskerî de. Gelek cara ew çalakiyet wî encam didan, çi cara mirovî hizir nedikir ku pêşmerge dê şê til vî cihî çalakiyeke encam ded. Bo nimûne Rebiya serê Amêdiyê ku digotine Rebiya serê Şêx Seynî li sala 82 ew Rebiya kesê hizir nedikir bêt girtin ji ber ku layê wê yê nik em bêjîn nav deverê ve û nav çiya ve layekê asê bû ji çi renga ve rê nebû hêrişê bikin ser kesê jî ew hizir nedikir ku ji layê dijminî ve ji nav dijminî ve yan ji rexê Şerîfa û Bêbadê û cada ya Amêdiyê ve tu hêrişê bikeyî. Şehîd Şebanî planek bo wê dana pêşmergê xwe bi şevê birin ji layê nav hêzê dijminî re derê xistin serê xistin birin serê çiyayî li hindaf Rebiyê û nav dar û ber û teraşe re ew pêşmerge hişar dan. Êvarê hema rabûn ser hindaf Rebiyê û ji wir li Rebiyê dan Rebiya stand gelek bi sanahî jî stand. Yanî wekû sifetî Qaîd lew kesane bû ke min eçim êwe li gel min were. Çûn Nisr û Rebet ka cihê şe'bî lê hebû. Ew em ji şevê teb'en heresî li xwe digirt zelamê di hikmetê bûn. Em şevê çûn rexê camê me girtin di gundî. Me girtin Şe'ban û Mîsa û li gel du pêş ev Mihemed e. Çûn çûne derê ser bankê camê gazî kirê. Gazî kirê xwe teslîm ken, em Kurd în, em birayê têk în, em mirovê têk în, xwe teslîm ken, em hes nakin çi mişkile çêbin navbeyna me hewa da. Welhasil mecbûr kirin hatin xwe teslîm kê sîh û tişek qet'î sîlihî me jê wergirtin. Hindek hatin bûne pêşmerge û hindek jî mane li wan dira êk tenê jê revî sîh û tiştek bûn êk tenê jê revî. Ew jî Xwedê jê razî got hişyar bin. Ê bi revîtin jî nav bîtin hîn teqê lê bike bila biçîtin. Êdî piraniya pêşmergên devera Amêdiyê diviyan gel wî pêşmergatiyê bikin. Her çend e wî demî hejmara pêşmergên piraniyan rêkxirawan nêzîkî 60 pêşmerge habûn. Lê rêkxirawa Şehîd Enwer Mayî ya ku Şehîd Şe'ban berpirsê wê bû, hemî deman hejmara pêşmergên wî et navbera 120 ta 150 pêşmerga de bûn. Cazibiyetî hebû bi nisbet pêşmerge ke biçît xizmet li rêkxirawî ew bike. Li ber ewe daîman tezaxumî hebû li pêşmerge. Rewiştî û li ber teamulî û însaniyetî. Li ber ewe rast e lêne ew pêşmerge biraderane ke nuqtakî cezib bû bi nisbet pêşmerge ke deyanewê li gel ew Xoyan îsbat wicûdî xoyan bike. Sebebê yê hindê ku Şeban bilind kîf navûdengê xî sebeb jê exlaqê wî bû, başa wî bû, rehma wî bû, hevalîniyê bû, bû pêşmerga û yê keyfxweş û yê baş. Hala vekî wek tat harim kir û tatin diviya li gel Şebanî bin. Bine pêşmerge gel Şebanî. Wî wextî pêşmerge ê wesa bû, doberxetineke mesûlekê zeîf va bû çalakiya bû emeliyata pêşmergê qewî neçûne gel. Yanî mihawelekirin ew ê gel jî bana ji gel biçin. Bawer ke her kesekê diviya xwe neqil kete bêt gel minazama lawa minazama me gelek bûj bûbû. Em çûbûne ser 120 nefera. Ber emeliyatê me. Ke her zîzî zîzî emeliyat wî wextî hikûmet ya musaytir bû ser wadî bes ba. Şe'banî çi hizrek bû dijminî nedikir rastî. Roleke gelekê baş hebû bo pêkînana xêzanan, ji bo pêkînana arişên eşayîrî dema bû îcaze hate Îranê kêmî kêmî 15 20 pêşmerge li gel hebûn. Ew pêşmerge jî heta 20 rojek hatman 25 roja Man daîmen digote me rêzê li va pêşmerga bikirin çunku eve gelek xizmetê dikin, eve gelek zehmetê dibînin. Min ê tînayê da pîçek moralê wan baştir lê bihêt da bişên wextê em zivrîn moraleka bilindtir xebatê bikin. Bîra min tê cara sal 82 ez hatim seradana wî min kirî em hatin Bazê. Em çûn camia Bazê ve em li wêrê venivisîn ew wa berê spêdê derketin çûne şarê. Em hatin saet yek hatin camiê. Bi xedînê cemaete pêşmergê hevalet wê nivisî. Êkê ji wan har hêt wî tinde bûn, betaniyekê ser û yê nivisiye, hat tivenga xwe dana, ew wilî dest avêtê betaniyê wî hem mît bin liheyfa wî vekir dûr zivirî. Xisroyê rehmetî Xwedê jê razî ew ji kê şehîd bû. Xisroyê gotê Şehban eve tu çi dikeyî, tu boçî wisa betaniyê wî di bin lêva dûşekê vekî? Gotê Xisro tu nizanî eve çi zelam e. Got eve Mihey Salih e. Gotî zelamê zîrek. Zelamê wêrek gotî ez çêm riha xwe bidemê. Doşîna emeliyata. Da emeliyata kê meselen o dihavê jî yan kemînekî filanê da zivir çîne heşorê hindek li gel me hebûn du dik digotin da bêje dê were du dikê bêje. Yekê osihî bû da dudika xwe de derî û heta ku wextê em tewzê biçîne gunda bes da dawetê kên. Her carek qerarê hicûmek yan dawa bo rabiyayek bo mewqeyekî eskerî êware şahiyan dekird. Lê got ême deçîn nazanî deynewa. Îşte bo em lehza bo em katî xoşeke li dest bideyne li pênawî katekî naxoş. دائما كنت تركو صايرة مشكلة ممنوعة كذا مثلا. زۆربەی زۆر یێ مقەڕاتی ئێمە یێ پارتی دیموکراتی کوردستانی لقێک لەسەر مەرزی عێراق و تورکیا بوو. ئێمە وەختێ سەرکردایەتی پارتی جەنابی سەرۆک و قیادەی حزب ئەو وەختە بریاریان دا کە حەقە ئێمە بێینە عومق. هاتین ئێمە بارەگامان ئینە چیای گارە. کە سەری ئەم موخەتەتە لە شەرمنە، ئەم پلانە ئەغلەبە لەوێ دروست ئەکرێن بو تەجنیدی جاش و ساغکردنەوەی جاشایەتی جارەکی تر دژی شۆرش. ئەو وەختە تەعلیماتی سەرکردایەتی ئەو بوون دەبێ ئێوە هەوڵ بدەن زەربەک لەم ئەوانە بدەن پێش پەرە بستێنن. هاتینە گارەی بەرقیە بۆ مە هاتبوو کە دێهێنە مەنتەقا گارەی و بابەکر زێباری و شیار زێباری ئەوش دی حاضر بن لجنە ئاکرێ کە پیلانێ دانای ئەم بێین شەرمنێ و ڕەبیعێت ئەترافێت شەرمنێت گەل بابکرما هەمیا بێنە ستاندن. دەعوامان لە لقی یەک کرد، لجنەی ئامێدی شەعبان غەفار هەنارد بۆ ئێمە کە هاوکار بین. پلانەکە ئەوە بوو پێکەوە بن، ئەو محاوری ئێمە پێکەوە بیت. محوەرەکمان دابوو لەسەری باکرمان، یەکێک لەسەری شوش و شەرمن بوو. هەندێک ڕەبایەی جاشەکان هەبوون لە خوارەوە لە گرێ گورگان پێڵێ. هەدەف ئەوە بوو ئەو ڕەبایانە بگیرێت، پاشی پێکەوە زەربەک لە مۆڵگەکان لە شەرمن بدرێت. کە وەختی ئەو مەوقعە سقوتە کرد پاشی ئەچم بەرەو گوندی شەرمن. ئەو ئینتزاری نەکرد بەداخەوە. سوالیان کرد کا شەعبان، شەعبان چ لێهات؟ شەعبان لەگەل دوسێ پێشمەرگەکی تر ئەوەندە گەرم بوو کە زووتر بگەیت بە هەدەفی دووەم، ئینتزاری جمعەت نەکرد کە پێکەوە بڕۆن. خۆی لەگەل دوسێ پێشمەرگە ئەو بوو کەوتە کەمینەک، شەرێ خۆی کردەوە. موشەکەکی پێ بوو، ئارپیجیەکی پێ بوو، دائیمەن دوسێ سیلاحی پێ بوو. قوتەکی گەورە بەس وەختی کو چوی تەبی پێشوا کرد یعنی بی بەدە سەر کێش بی چو پێشوا کرد. ئەمێ هاتین گر گر شەڕێ هاتیە کرنێ شەڕەکێ مەزن مەزن بوو حتا ئەم گەهشتینە vê درکێ. وەختا ئەم گەهشتینە vê درکێ ڕامیەل مە هاتیە کرنێ شەعبانی ئاربیجی هاوێتی. کەوتنە کەمینەکە و هێزەکی زوریش بە تانای هێزەکانی ئەوانەی لە شەرمن بوون هاتن لە دەشتی ناوکورد، لە ئاکرە، لە موسڵ، لە شوێنەکانی تر، یەعنی ئەو چیایە، ئەو شاخە بوو بە ئاگر. Ême agaman le Şe'ban nema bedaxewa. Ew fetre. Ecîzê îtisalî ji wan nebûyî wekû ê pêwîst. Demê li roja 29 sê 1983 Şehîd Şe'ban li gel hevalên xwe bi hevpişkî li gel hêzên devera Akrê hêrişî ser bingehên caşên hikûmeta Iraqê dikin li gundê Şerminê li devera Akrê. Piştî şerekî giran û qaremanane ew bi destê caşên dijminî tête şehîdkirin. Hîn kî ne? Şabanî qesta vêrê kir. RPG avêt, Ehmû Bawerkî jî RPG avêt û rasen qesta vêrê yê kirî min heşûl gule RPG'ê da. Got RPG bû min hazir ke. Çiko ewî cihê xwe digorî wexta RPG tavêt. Ew yê hatiye vê dirkê çetê li vêrê serê xwe yê bilind kirî. Bes got xwe teslîm ke Şabanî gotê tu kî remiyê kirî. Şaban yê ketiye vê dirkê. Ez jî kê li wêrê birîndar bûyim, Ehmû Bawerkî jî li wêrê yê birîndar bûy. Cemaet pişt me em mayn qederekê û kurê Ehmû yê hatî li wê dirkê bavê xwe yê birî. Ya ji min ve dê hetmen cemaet dê gehne me û dê em hên termê şehîdî beyn ema me elesef Cepeş pişt me şikestibû. Lewe naxweştir cenazekê kewte destî dijmin. Hemû me pê nerehet bûyîn. Hedefeke encam dira wek wale, belam xisareteke zor gewre bû. Firya nekewtîn be hîç şiklek rizgar bikin çunke mesafekî zorê birê bû û quwatî tezîzî ewane ji geştin. Ji her mexawîr û her quwatî tir û helîkopter hatin paşê teqrîben yanî hem tehşîdekî zor bû. Wextê em gelekan deh ji me şehîd bibûn, bes ew birîndar nebiba, bo me xweştir bû em şehîd bibîn ew birîndar jî nedîtin. Şehîdbûnê ewî jî tesîrî kir. Yanî heqîqet eger şehîd neba ew menteqe me hemû dagîr dikir. Bes wextê şehîd bû ew pêşmerganê lê gel wekû rûxanek bû çêbû. Yanî ême agadarî me çûne xwarê me çûn rêge man bigîn le rêge bigîn le vê ser kewîne serê. Lêk dûr kewtîn. Ke birûskê şehîdbûnî Şe'ban hat, cenabî serok dû car birûskekey dana û ter temaşayî kird û zanî man pê narehet bû. Adeten cenabîyan ke birûskeyê de xwend ew deyda bi destê ême ewaney ême le le nêzîk bûn ke endamanî mektebî siyasî. Her ew de gotî gotî heyf Şe'ban şehîd bû. Ew kî eve çend roj e êzge herê dibêjitin qaremanekê me yê şehîd bûy û navê wî netîna. Xelk gelek xemeka gelek mezin dîv xwe yê la. Ez çim bêjim êkemîn şehîd e dîroka Şorşa Gulanê de ku şehîdbûna wî bo demekî ranegihandin li Êzigeyê. Serok Mesûd Barzanî di pirtûka Barzanî û Bizava Rizgarîxwaza Kurd bergê çarê de dibêjît, Êk ji şerên giring ên pêşmergeyî li dijî çekdarên Be'siya û Caşan şerê Şerminê bû. Li êvara roja 29 sêl 1983 ê ku pêşmergeyî dirbekê mezin li caşên dijminî da, di wî şerî de birayê dilsoz û qehreman Şe'ban Xefar Bêdî hate şehîdkirin û çar pêşmerge jî birîndar bûn. Xwe efû ke Nasir Begî Berwarî yekêk li ewanê ke ême minetbarî ew merhûmey ne, cenazekey Şehîd Şe'banî hêna û bi îhtîmal we naştiye we bi îhtiram we naştiye we li menteqey Sersing. Eme yekêk li çakekanî ew piyawe bû ke ême li bîr nakênewe و geranewey cenazekey bo menteqey ke ême pelem aîdê Amêdî ne, xoşan her xoşî aîdê îdarey Amêdî ne. Li nexweşî û xemî êmeyî kem kirdewe. Îno hîngê gotê li qesara veşêrin bes şeş nefer biçin ser wan berê. Ji wan şeşa bo caba Ebdulê wa firê kir piştî hîngê xeber gotinê û gotê çend mirov hatibûn ser wan berê. Ew jî gotê wela dinyayek hatibû em nizanin çend bûn. Got mu'temidên me yê tejmartî 1165 zalim ser wan berê bûn. Şehîdbûna Şabanî ne bes xemek û em bê sabir kirîn an milet bê sabir kir, wellahî Gara û Metîn jî bê sabir kir. Wextê xeberê şehîdbûna wî gihiştiye min, min got xwezî ji xêra Xwedê re ez bama ne ew ba. Piştî şehîdbûna Şaban Xefarî û ez birîndar bûm û bo îlacê ez birime Îranê. Li wê dirkê ez çûme dev Îdrîsê Canemerg û pisyariş min kirin û behsa şehîdbûna û şehîdîş min kir û emeliyatê. Wexta min bû behs kirî gelek gelek yê xemgîn bû, gelek êdiz bû û got Şaban iş me bû û xemeka geleka gelek mezin bû me ji dîv xwe vecêşt. Zor şehîd meyda heme ezîz in. Heme heme dilê me de mîn nebe. Ebeden em bîr nakin. Hîç şa saeta pêş çavê me. Yanî bawer bike hinde cara xewl min nakevî şevê. Wextê bîra min watê te be. Ew ew qehreman û ew pehlewan û ew dost û ezîz û niye. Bes ma şêkên karê xwe way. Xwestike îme ji gel ewan rûyî bûne. Û xerman kir wa digel ewan e. Meseleyên diyariye bû xak û niştîman. Şoreşa îhtiyacî bi Şe'bana hebû. Şoreşa û hereket partîzanî îhtiyacî bi Şe'bana hebû. Bes Şe'ban yê kêm nebû ne di nav pêşmergeyê de ne di nav miletî de. Li Xaneqînê wa ta Zaxo eger bijmêrîn pê ma najmêrtin ewinde mêrxasî, ewinde xelkê aza û wekû Şe'ban man le dest dawe. Belam eger bijmêrîn lewla we Şe'ban yekêk li rêzekanî ewel jimarekanî yekem dêtewe jimartin. Şe'ban yanî mîrasekî be cê hişt, yanî bo ew gencane û bo ew pêşmergane li duway ew hatin. Bi heqîqet goranî pêyane got, bû be nimûnek, bû pêşmergekî aza, bû serkirdeyekî milî li nav xelkê xwe. Heta îsta xoştewî ew li dilê hemû kesan. Tevî piştî şehîdbûna Şaban Xefarî karîgeriyeke geleka mezin û ya negetîf li me hate kirin wekû moral. Moralê me gelek hatine xarê. Tu zanî mirov li awerebûnê wextê bab nebît yanî gelek ya bi zehmet e. Tu dê çawa xwe bi rê vebey, dê çawa jiyana xwe bi rê vebey. Sereray van hemî arîşa û sereray hindê roj jî ku geleka digote me xwe teslîmê hikmeta Iraqê bikin êdî hewa çi dest da nema herin xwe teslîm bikin bo hewa baştir e me got ebed xwe teslîm nakin eger em ji birsa de bimirîn. Hemû wan qarzdarîya û afreteyne li dway şehîdbûnî Şe'ban ew minalaney pê geyand û xoragir bû. Yanî li layek Şe'ban bû, li layekî Gulistan bû. Îtir li her du layê wa mindal û xêzanekê ragirtewa. Boye hemîşe îhtiram bo heye û rêzî lê digirin. Ez serbilind im ku ez efserek im berdewamderê rêşxwe Şeyh Şe'ban Xefar im. Ewrek hatiye reş û tarî esmanê wan. Hindek kelûpelê şehîdî li ber destê me mayne. Qemîsê Şeyh Şe'ban Xefarî ev e bo mayê 41 sala ye me li dev xwe parastî. Dema şehîd bûyî ev qemîse li ber bû. We piştî gihiştiye destê me deyka min ew yê parastî heta evrûke. Debanceka kevin yê di salê çila pênciya de ev debance mabû. Ew jî me weko bîrhatin ya rakirî. Û zêdebarî tizbiyek wî ku herdem vê bûn. Ev tizbiye jî evel pêş 41 sala li def me weko bîrhatin me hêlayne. Cenabê Serok Barzanî medaliya rêsînanê li xizmet û xebata Şehîd Şe'ban Xefarî ku bo xêzana wî û dayika min hate pêşkêşkirin ji ber xizmet û mandîbûna şehîdê fermande û xebata wî û qaremaniya wî. Keçên ciwan xemla xwe tev deşîn kirin, wan veçirî pirçên xwe yê rengkelnizî. Çeper girîn çiya girîn gare gazî diketê metî. Dilê me yê bûye birîn. Daîmen jî tiştekê gelekê girîng digote min ku heta vê gavê jî di mêşkê min de mayî û ez berdewam ser hindê jî çend bêj digot eger êkî mafê te tehdayî li mafê te kir mafê xwe bistîne. Çi cara tenazilê bo vî bo kesê neke ew kesê mafê te ji te stînî bi kutekî an bi zorî. Şe'ban Xefar demîntewe beşek li turasî şe'bî yê miletê ême. Li dilê hemû hemû ew xoşewîstane mawe لە گەلی ئیشیان کردووە یەکێک لەوانە من. ئەو خەباتی کە کراوە لە ساڵەها ساڵە لە زەمانی شێخ سەعید و لە زەمانی شێخ مەحموودی نەمر و لە شۆڕشەکانی بارزان و شۆڕشی ئەیلوول و شۆڕشی گولان و ئەگەر ئەمە نەبێ ئەمە ئیسلام فدرالیای ئیستا لە هەموو لایەکیا دەیانەوەی مەقەسیان بەدەستەوە دەیانەوێ بیقوسێننەوە بەڵام ئەبێ خەڵکانێک کە شەعبانیان پێگەیاندووە ئەبێ وەکو شەعبان بیپارێزن و پارێزگاری لێ بکەن. بەرێ ڕۆژە مەگرتیە گوتم بارکێ خاتر خواست پێشمەرگەی لاو قارەمان. Gelek hîvî di dil de man. Belê ew ê bo azadiya welatê xwe bide qurban. Herê sax e û qet namirî, tu namirî. Ew hêze bo dil û giyan.